Cihana me, dünya me çawa ava bûye. Mirovahî hemû zîndewer çawa peyda bûne. Bawerim ji roja ku mirovê herî pêş ku karîbû bifikire û bîra xwe bidî li dora xweneriyê li bersivê van pirsa geriyaye. Bi sedan hezar salane mirovahî, felsefe, zanistî tim li dora va pirsa digerin. Cîhana me û jê mezintir gerdûna me feza hemû kaînat çawa ava bûye. Çawa destpêkiriyê her tiştî. Bi sedan salane herkes hemû hişê mirovahiyê komasiya mirovahiyê li bersivê va pirsa digere. Helbet gelek bersiv hatine dayîn ji aliyê felsefeyê ve ji aliyê ola yanî dînan ve û ji aliyê zanistê ve. Di vîdyoya xwe herî dawî di meqala mezinahiya gerdûnê kiribû. Sînorê wê heyî tuneyê em li bersiva wê geriyabûn. Di vê vîdyoyê de vê carê em ê biçin herî destpêkê, her tiştî çawa destpêkir. Gerdûna me, kaînata me çawa ava bû. Em ê biçin kêliya saniyeya herî pêşî a çêbûnê. Teqîna mezin. Bi navê İngilîzî Big Bang. Ji ber ku îro zanistî hemû bersivê herî mezin derbarê çêbûna kaînatê de bi vê teoriyê, bi teoriya Big Bangê ango teqîna mezin ve dide. Belê ku hûn amade bin, rajin çayek xwe, pişta xwe bidin balîfa xwe ya jî rûnişteka xwe û em herin destpêka çêbûna her tiştî, herin destpêka teqîna mezin. Çêbûna gerdûnê sirra herî kûr a hebûnê ye. Her tiştî di valahiyekê de, di tariyekê bêdawî de, di kêliyekê nehêvîkirî de dest pê kir. Ew kêlî wek Big Bang ango teqîna mezin tê zanîn. Lê peyva teqînê jî têrî ravekirin û pênasekirina vê mucîzeyê nake. Belkî jî ev ne teqînek ji dayîkbûnek bû. Ew kêliya yekem ku hebûn, ronahî, dem û cih bi hev re hilmistendin. Di destpêkê de tenê noqteyek hebû, noqteyeke ku di tîrbûnek û germahiyek bêdawî de. Ev noqte ji nişka ve vebû, fireh bû û ber bi her alî ve belav bû. Ev kêliyek wisa bû ku hîn demê wa te negirtibû û cih hîn şêwe negirtibû. Her tiştî berî nêzîkî 13.8 milyar salan dest pê kir. Di wê kêliyê de hemû gerdûn di noqteyek bi qasî bêdawî biçûk de kom bibû. Di vê noqteyê de ne dem, ne cih war, ne jî madde hebû. Tenê tîrbûnek enerjiyê ya pir mezin û potansiyelek veşartî hebû. Kêliyek hat û ev tîrbûna bêdawî bi teqîneke mezin dest bi firehbûnê kir. Destpêka gihîştina gerdûnê ya rewşa xwe yê îroyîn ev kêlî bû. Baş e, em çawa dizanin ku teqîna mezin çê bû? Bi çavderiyên Edwin Hubble yên di sala 1929 de ku wî dît gerdûn her dem fireh dibe, me fêm kir ku galaksî ji hev dûr dikevin. Her wiha bermahiyên kevn ê şewqdana ku weke şewqdana kozmîk a mikrodalgaya paşpilanê tê binavkirin û hemû gerdûnê ra pêça ye, weke yek ji delîlên herî berbiçav ên teqîna mezin tê qebûl kirin. Piştî teqîna mezin saniyeyên pêşîn ên gerdûnê bûn şahidê bûyerên bêhempa. Niha di vir de dixwazim tê kevim navberê ji ber ku texmîn dikim pirsek serê we de çêbûye. Ji ber ku ez jî dema ku li va mijara hûr dibûm û li ser wan dixebitîm û min dixwend ew pirs di serê min jî diçêdibû. Baş e ku em qebûl bikin teqîna mezin çêbûye her tiştî ji vê destpêkirî baş e berî teqîna mezin çi hebû? Belê, ev pirseke herî mezin ku bersiva we jî bi rastî belkî ji her tiştî zortir e. Lê dîsa jî hin bersiv hene. Li gorî zanistê bersiva herî maqûl ku bi gelemperî zanist qebûl dikin, berî teqînê tiştek tune bû. Belkî veya ji we re bêmane bê ji ber ku bi rastî jî hişê mirov berî teqînê çi hebû qebûl nake. Me re dibe illakî gerek tiştek hebû. Yani herî destpêkê illakî tiştek hebû ku ev teqîn çêbû. Rast e, pêşî veya mere wisa tê
لی مینک دماغم دهلا اولیجی لوی برسیو دنارن همو اولین سماوی یعنی اسلامیت خریستیان و یهودی دبیجن کو هر تشت بخوده دست بگیری خود تعالی گوتیه چه ببو هر تشتی دست بگیری لدوی هلیده هنکی خودین ناس آنگو آتیست چی ویده پرسن باش مادم کو دسپیکی ده خدا هبو ای خدا چواچه بو دوراده وکه گوزانست براده بین بری تقینا مزن بری بیگ بنگه تشتک تونه بو هر تشتی بوی دسپیکریه اولدار جی دیندار جی دبیجن کی بری خوده تشتک تونه بوش خوش ازلی و خوده هبو اوی هر تشتای دسپیکرن دوی هلیده برسیوی اولدارا و برسیوی زانست دیگهیجن هف به گلن پری زانست بیجن کو جبر کو جیح جی یعنی مکان جی و دم یعنی وقت جی بری تقینا مزن تونه بوی وقتی گو جی تونه بش خواه مره نکاره تعریف بکه یعنی برسیوا ویا تونه بونه جی جی و دم جی به تقینا مزن دست بکریش بر ویه که برسا بری تقینا مزن چه هبو یا جی تقینا مزن ده هندوره چه ده دست بکریه ده بپرسه که بیواته aynı وکو مره بیجه بری خدا چه هبو چاگو اولدار ده بیجن مره نکاره بری خدا تخیل بکه زانست جی ده بیجن مره نکاره بری تقینا مزن تخیل بکش برگو هر تشتی امزانن kesin tek az bir taqina mezin dest bikiriye. Beli her çıkas mego bir gelemperi zanist ve bersive dedin yani dibejin beri taqina mezin tiştek tune bu ev dest bika her tiştiye le hin zanist hin zanyar jî itirazî veya dekin û dibêjin na dibe ku ihtimalek din jî hebe. Gelo ew ihtimal çi ye? Vana jî bi du sê teoriyan tê binavkirin. Wek bînek teoriya tayîkan an jî teoriya gerdûnên pirreng. Bi vana de bi gelên perî vê dibêjin ku dibe ku berî gerdûna me jî gerdûnek din hebûye û ew gerdûn mezin bûye, fireh bûye, gihîştî sînorê xwe dawî û pişte bi ser xwe de hilweşiyaye. Lê dema ku hilweşayî û qediyayî û pêve ji ew tiştê ku ji wê gerdûnê maye dîsa gerdûneke din yanî gerdûna me dest pê kiriye. Ev ihtimaleke helbet lê heta niha tu daneyên ku veya ispat bike di dest tune tenê wekê teoriyê ev tê qebûl kirin. Dîsa teoriya gerdûnên pirreng heye veya jî dibêjî ku dibe ne tenê gerdûnek jî hebe belkî ji gerdûnekê zêdetir gerdûn hebe û di nava hev debin. Ev dişibû wek çi? Carna komere be taybetî sabûnê pifika çêdikir bi zaroktî me ev çêdikir kefa sabûnê mere dixist fasekê û darêkeke qul mere dixist navê û pif dikir wê gavê gelek pifik derdiketin hemû girover dora hev bûn yek jêkê çêdibû tam ev teorî jî qala tiştekî wisa dike dibe belkî ji yekî zêdetir gerdûn hebin hemû pişiklekî bi hev ve girêdayî bin lê yek nikare derbasî adin bibe. Ev jî teoriyekê din a balkêşî lê weke me got ev teoriye go vedawiye me got teoriya tayîkan teoriye gerdûnên pirreng vana dihêla elmî zanistî ve tiştekî go vana ispat bike hîn tuneye ji ber vê yekê ji xwe bi gelemperî zanist li dora berî teqîna mezin tiştek tune bû dicivin. Di demeke bi qasî ji trilyoneke yek a saniyeya pêşîn de leza firehbûna gerdûnê leza roniyê derbas kir. Em ji vê dewrê re dibêjin qonaxa enflasyonê. Di vê qonaxa kurt lê girîng de gerdûn bi lezeke dervî aqilan mezin bû û germahî bi lez kêm bû. Di saniyeyên pêşîn ê piştî teqînê de germahiya gerdûnê li dora 10 milyar kelvîn bû. Di vê merheleyê de pirtikên yekem dest bi çêbûnê kirin. Pirtikên bingehîn ên wekî quark, gluon û lepton di vê gerdûna pêşîn de xuya bûn. Quark paşê wergeriyan pirtikên wekî proton û nêtron ku kakila atomê çêdikin. Ev pêvajo tenê yek ji milyonek saniyeyekê piştî teqîna mezin pêk hat. Her ku gerdûn fireh û sar bû, proton û nêtron gihîştin hev û kakilên yekem ên atomê çêkirin. Piştî nêzîkî 3 deqîqeyan dema ku germahî têra xwe kêm bû, van kakilan elektron zeft kirin û atomên yekem ên hîdrojen û helyumê afirandin. Vana wek elementên herî sevik û herî hêsan ên gerdûnê bûn hêmanên bingehîn ên stêrk û galaksiyan.
Çar hêzên bingehîn ên gerdûnê kêşana erdê, elektromanyetîzma, hêza nükleeriya xurt û hêza nükleeriya qels di keliyên pêşîn ê teqîna mezin de ji hev veqetiyan. Dibe ku di destpêkê de hemû hêz weke hêzeke süper hebûne, lê dema gerdûn sar bû, ev hêz ji hev veqetiyan û dest bi karkirina serbixwe kirin. Ev veqetandin di pêşketina zûya gerdûnê de xaleke girîng bû û şêwe da tevgera daringê ango maddeyê. Stêrkên pêşîn piştî teqîna mezin bi qasî 100 milyon salan bi hilweşîna hîdrojen û helyûmê ya bi bandora kêşana erdê re çêbûn. Van stêrkan bi saya füzyona nükleerî ya di navika xwe de enerjî hilberandin û ronahî li dora xwe belav dikirin. Stêrkan bi vî awayî elementên giran jî hilberandin û di dema mirina xwe de bi belavkirina van elementan li gerdûnê tevkariyek jî dan ji dayîkbûna stêrk û gêrstêrkên nû. Galaksiyên pêşîn ji stêrkên ku li hev kom bûne û bi hêza kêşana gumlatê bi hev ve hatine girêdan nêzîkî milyarek sal piştî teqîna mezin çêbûn. Van galaksiyan hêmanên bingehîn ên gerdûnê ava kirin. Galaksiyên mîna rêya kakêşanê wek komên stêrkan ên mezin ên ku bi milyaran stêrkan di xwe de dihewînin pergala îroyîn a gerdûnê diyar kirin. Galaksiya me rêya kakêşanê berî nêzîkî 9 milyar salan çêbû û roja me jî li ser milekî rêya kakêşanê berî 4.6 milyar salan çêbû. Gêrstêrkên ku li dora rojê dizîvirin, pergala rojê ya ku em nas dikin ava kirin. Cîhana me bi kêşana rojê ve girêdayî ma û ji bo derketina jiyanê hawirdorek guncav pêşkêş kir. Leza firehbûna gerdûnê ji teqîna mezin û vir ve bûye mijarek ku bala zanyaran dikişîne. Li gorî zawgona Hubble, leza dûrketina galaksiyekê ji galaksiyên din li gorî dûrahiya di navbera wan de ye. Ango her ku ji hev dûr dikevin, leza ji hev dûrketinê jî zêdetir dibe. Belê mego gerdûn fireh dibe û bi lezê mezin ji hev fireh dibe. Lê gelo ev lezlezike çi qase? Gerdûn bi çi lezê ji hev dûr dikeve? Belê li gorî daneyên zanistî gerdûn di saniyeyê de 7 kilometre fireh dibe. Di saniyeyê de 7 kilometreyî her tiştê ku di gerdûnê de heye gêrstêrk, stêrk, peykên ezmanî her tişt di saniyeyê de 7 kilometreyî ji hev dûr dikeve. û tişta balkêş ev e ku ev leza firehbûnê ev leza ji hev dûrketinê li her derê neaynî ye. Her go tiştek firehtir dibe leza wê jî ew qas mezintir dibe. Yani li sînorê herî derveyê gerdûnê ev leza ji hev qutbûnê ji hev firehbûnê zêdetir e. Dema ku em li avahiya gerdûnê dinêrin, em fêm dikin ku ew ne tenê ji daringa ango maddeya ku em dibînin pêk tê. Daringa tarî wek girseyeke nexuyayî li dora galaksiyan cî digire û bi bandora kêşana erdê galaksiyan li ba hev digire. Ve jena ango enerjiya tarî jî wek hêzeke nepeng û lezê dide firehbûna gerdûnê derdikeve pêşiya me. Em nikarin rasterast çavdêriya daringa tarî bikin. Lê em ji tevgerên galaksiyan û bandorên kêşana erdê yên li gerdûnê hebûna wê fêm dikin. Ve jena tarî yani enerjiya tarî jî wek teoriyeke ku lezgirtina firehbûna gerdûnê rave dike derdikeve pêşiya me. Lê ew çi ye derbarê wê de zanîneke me ya teqes tune ye. Bi kurtasî beşeke mezina gerdûnê hîn jî ji me re tije nepeniye. Me gelek qala gerdûnê kir lê gelo ev gerdûna ku bi gelemperiyem dibêjin ji vejenê ango enerjiyê û ji daringê ango ji maddeyê pêk tê, çi qasê wê vejenê enerjiyê çi qasê wê daringê maddeyê. Li gorî lêkolînên zanistî sedî 68 gerdûnê ji vejena tarî ango enerjiya tarî pêk tê. û sedî 27 wê jî ji daringa tarî ango ji maddeya tarî pêk tê. û amade bin tenê sedî 5 wê gerdûna ku em dibînin yani hemû galaksî û pergala galaksiyan
کو جیهانا me û pergala me roje jî navdeyê, galaksiya me kakeşan jî navdeyê û bi sed milyaran stêrk û bi trilyona gêr stêrk têdene, vana hemû tenê sedî pêncê gerdûnê ava dikin. Belê hemû gerdûnê de tenê sedî pêncam dikarin bibînin ji ber ku daringa tarî, ango maddeya tarî û vejena tarî ku wekû me got yek jî sedî şêst û heştê gerdûneyî, yek jî sedî bîst û heftê gerdûneyî, vana ji xwe ji ber got tarî ne em nikarin wan bibînin û derbarê wan de jî hema bêjin zanistî tiştekî nizane. Tenê em dizanin û bi îhtimaleke mezin texmîn dikin ku di wira de tiştek heye lê tarî ye. Firehbûna gerdûnê hîn jî dewam dike. Stêrk çê dibin, galaksî ji hev dûr dikevin û gerdûn wek wêneyekî ku her dem diguhere şêwe digire. Ev çîroka mezin her keliyê ji nû vedê nivîsîn. De her stêrkê de, de her atomê de, de her zerreyê de şopa wê destpêka mezin a gerdûnê heye. Her tiştî a bi vî havî dest pê kir. Rêwîtiyek ji nuxteyekê ber bi bêdawîtiyê ve, ji tunebûnê ber bi hebûnê ve. û em di nav vê çîrokê de wek hebûnên ku ji toza stêrkan pêk hatine, guhê xwe didin helbesta gerdûnê. Ev çîrok vegotina bêdawîtiyê ye. Wek stranekê ku her peyva wê, her tîpa wê bi rîtma gerdûnê re liheve ye. û ev stran dengvedana vê reqsa bêdawiyê ku em jî têde ne. Belê niha bi rastî jî dema komere li vê ezameta mezinbûna gerdûnê digere û em li rewşa xwe mirova dinerin, veya dişibî o ku li ew okyanusên herî mezin masîkekî biçûk ku dixwaze hemû wê okyanusa gotî de yê kifş bike, nas bike, ciyê xwe tê de bibîne. Lê helbet ev ne pêkane masîkekî biçûk wê çawa karibe li hemû okyanusê bigere û her tiştî kifş bike. Lê mirovahî weke me got ji roja got fikiriyê li dû vê bersivê digere. Dixwaze çavkaniya xwe ciyê got jê hatiye kokê xwe rehê xwe herî kevn fêm bike. Ev jî herhalde mafekî herî xwezayî ye û di jiyanê de mirovê aqilmend herî zêde li dû van digerin. Bawerim belkî rojekê di sed salên pêş ya me de bêguman wê nifşên pêş ji me zêdetir tişta hîn bibin. Belkî rojekê karibin bersivê vana fêm bikin. Bi rastî jî gerdûnê her tiştî çawa dest pê kiriye, em ber bi kuvê diçin, wê dawiya me çawa bi? Nizanim. Lê heger rêyeke got em vêya fêm bikin hebe jî wê bi rêya zanistiyê bij. Ber vê yekê em dîsa dibêjin lazim em Kurd jî di qada zanistiyê de ciyê xwe bigirin, zanistiyê bişopînin, zarokê xwe bidin xwendin, fizîk, kimya, biyolojî hemû beşên zanistê tenê rêya xelasiya me ye. Ji ber ku îro jî cîhana me mixabin rojê pir tarî de derbas dibe, di gerdûnek ew qas mezin de mirovahî bi pirsgirêkê pir xerab, pirsgirêkê pir basît re mijûl dibin û tirsim rojekê dawiya vê gêrstêrka me jî bînin. Ji ber ku di vira jî de me qal kir bi sed hezaran gêrstêrk hene, lê ji bo ku lê jiyan çêbibe weke cîhana me derfet pir kêmin. Bi rastî jî di gerdûnê kusa mezin de di gêrstêrkekê de destpêka jiyanê weke mucizeyekê ye. Lê li vê cîhana me ku ev mucize pêk hatiye mixabin bi destê zindewerê herî qaş û pêşketî mirovan qedandina xelasbûna cîhanê weke tehlîkeyeke mezin li pêş ya me ye. Dîsa dibêjim xelasiya wê ancak tenê bi perwerdeyê dikare pêk bê. Nifşên nû lazim e ji me û ji ê pêş ya me pir pir bêtir baqil bin, bixwînin, zanibin û xwe û gêrstêrka xwe biparêzin. Heta vîdyoyekê din bimînin xweşiyê de.